Rastî de niha mesela tecrîdê mesela wênakê destgirtina wêna ji hêla dewletên netewperest ve taybet tê bikaranîn. Siyaseteke dirêj e piştî şerê cîhanê yekemîn û duyemîn bi awayekî xurt û tund nêzîkî tecrîdiya gela dibin. Ew tecrîda hinê dikeve asta qirkirina gelekî de. Heger em dîroka Kurdistanê jî meyzênin her tim bi awayê qirkirinê nêzîkî vê gelê Kurd birine bûne. Ji lewma jî şoreşê Kurda timam dihatin tesfiyekirin û tesfiyekirinê de jî dihat dîtin pêşengê Gelê Kurd dihatina darvekirin û wî awayê hinê jî dixwestin gelê Kurd tine bikin. Lê tê dîtin ev tişta hinê siyaseta hinê bi ser nakeve ji ber ku her civak xwe li pala xwe didê nirxê xwe û xwe ava dikî. Taybetmendiya Rêber Ocalan ne weka pêşengekî Di eynê mantiqê netew dewlet de tevgeriya. Fikr û hizrê wî nakî riya çareseriyê ye ji bo gelên cîhanê bi giştî. Taybetî riya xelasiyê ye û çarenûsa Kurd di azadiya wî de diyar dibe û dibe rê jî ji bo xatirê em karin bêjin civaka cîhanî bi giştî jî rêya xilasiyê ji pirsgirêkê xwe yê sereka dikuştin û newekevî û çi pirsgirêkên civakî heyî ku jiyan dibe bibe rêya xilasiyê. Ji lewma ger em ho bifikirê kesek vî awayê hinê vî fikrê hinê tê çawa karibe tine bike û wî awayê gelekî jî pê re tine bike. Ji ber ku Ocalan nûnertiya Azadiya gelekî dike, azadiya Kurd e temsîla berxwedaniya vî gelî dike ji bo xatirê xelasiya xwe. Şexsê Ocalan bi xwe ji me re şexsekî girîng e û azadîbûna wînakî û rakirina tecrîdê li ser wînakê jî ew jî pêwîstîke gelkî girîng e. Lewma her tim jî daxwazê me hene û em çine ku dê jî belav dikin û bi dostê xwe re jî diaxivin ji bo pêşeng bin, pêşengeh bin, meş bin, protestokirin bin, çi awayî bê gelke ev îde ji ji çerçoveya navxweyî derkeve û bê çerçoveyeke cîhanî ji ber ku ev na girêdayî kesekî ev girêdaya civakeke timam li ber qirkirinê diçe ew jî civaka kurdî ye. Jî em jî wek sîpê têşin lê bi berxwedanî û bi hizr û raman û nimûneya Rêber Apo ji me re diyar dike ku çawa însan tê de tevbigerê, girtina wê nake û şopandina wê nake, em dibêjin em ev tecrîde hinê em di rihê xwe de jî dişkênin û em ê dîwarê zindanê jî pê bişkênin. Li ser tecrîda li ser Abdullah Ocalan ew wekî rastiyekî derxistî pêş ku di şexsê Abdullah Ocalan de gelê Kurd bi taybet giştî gelê Rojhilata Navîn tê tê hedefgirtin. Di destpêkê de ev ev tecrîd ev uzleta ku li ser Ocalan hatî ferzkirin em şermezar dikin. Ji ber di bingeh de ne wekî tenê wek şexsekî em bêjin ji netewekî hatiye ezilkirin. Hedefê vê tecrîdê ku li ser fikir û raman û Vê felsefa Ocalan hatî ferzkirin. Bêguman ev yek bandorekî rasterast li ser rewşa gelê Kurd dike, li ser rewşa gelê Rojhilata Navîn bi temamî dike. Ez dixwazim bi wê dest pê bikim. Gotinekî di not û niha di li seha Îtalyayê Ku Abdullah Ocalan beriya ku were girtin ji gelê ku hatin pêşiya wî re got ku êdî 20 salê ku me bi hev re qedandî têrî dikeyê ku hûn bikarîbin xwe bi xwe xwe birêve bibin mîras û ked û zanista ku di van 20 sala de hat û lêhûrbûnê ku hatine pêşxistin Têrî dikê ku hûn bi xwe bi xwe xwe birêve bibin. Tê wê wateyê ku Rêbertî vê nîşan dide ku tenê ew bi awakî fîzîkî hatî girtin, ne bi awakî fikir û ramanî hatî esîrgirtin. A din îro di Zanîngeha Rojava de bi giştî li ser bingehê felsefa netewa demokratîk xwendekar perwerde dibin. Bi giştî li ser zanista civaknasiyê ya ku Ocalan li pêş xistî wekî pirtûk wek menhec ev yek tê pêkanîn. Me her tim hene ku em vê tecrîdê hedefê wê ji em bêjin ji raya giştî re ji kesên ku em dikarîbin bigihêjin wan em bînin ziman.